Kêmtir ji 10 rojan hêzên Amerîka li sê binkeyên serbaziyên Bakurê Rojhelatê Sûriya Rojavayê Kurdistanê xwe vekêşane. Derkê du binkeyan herî dawî qepat kiriye, girtiye, binkeyekê xwe jî berî heftiyekê radestî hêzên Sûriya Demokrat kiriye. Li vê rê em dipirsîn çarenivîsa HSD piştî vekêşana hêzên Amerîka ji van her sê binkeyan û dahatûyê hêzên Amerîka ku dibêjin ji heşt binkeyên serbazî hêzên Amerîka tenê dê xwe li binkeyekî xir bikin. Ku hîn dizanin bi hatina DAIŞ'ê hejmara wan zêdetir bû ji 2000 serbazan. Lê nûke behs tête kirin di navbera 400-500 serbazên Amerîkî li Sûriyeyê hene. Aya ev hejmara kêma may hebûna wan, wicûda wan mayînde heta hetayê ye an demekê diyarkirî heye. Bi giştî li ser pêşhatên emnî û van pirsan dê ji hêjayê Rizgar Qasim, nûnerê Encûmena Sûriya Demokrat Mesedê li Elmanyayê bipirsim. Hêja Rizgar tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Hîn vê pêngava serçavê min. Hîn vê pêngava hêzên Amerîkî û vekêşana wan di nava kêmtir ji 10 rojan li sê binkeyên serbazî çawa dibînin? Yani wek nerîna me wek stratejî Amerîka ji navçeyê ji Bakur Rojhilatê Sûriye bi giştî Sûriye jî ve nakişe. Lê ew mesele ne eskerî ne yanî piçî veguhezandina cî û bargehê wan yan jî kêmkirin ew nayê wê wateyê hekûyê yekcar vekişin. Na nexêr ew mesele ne eskerî ne girêdayê wan û û hêzên li dij terorê û hêzên Sûriya Demokrat ew bi xwe di girêdana de ne bi hev û ji hev agahdar in. Belê. Baş e. Mesela çi girêdana wan bi hêzên Sûriya Demokrat ve heye? Vekêşan li sê binkeyan radestkirina binkeyekî bi hêzên Sûriya Demokrat. Çi girêdana wan bi bihêzî û mayîndebûn û berdewamiya şerê li dijî terorê li Sûriyeyê heye? Digel Hesedê. Yani wek ji aliyê siyasî em karin binêrxînin, ji aliyê eskerî jî bi ew pirs bêtir girêdayî meseleyê eskerî ne yani ew aliyê Qesed dikare bersîvê bide lê wek siyasî bi giştî wek siyasî em dibêjin siyaseta Amerîka di Rojhilata Navîn de ji bo demê dûr jî ji xwe Sûrî wek me berê jî amaje vê yekê kiriye Sûriyê yani mewqeekî wênî muhim geostratejîya Rojhilata Navîn de heye û di nerîna me de jî ez bi xwe jî di nerîna min î taybet de jî projeyeke gelkî giring û dûdirêj heye di Rojhilata Navîn de ev hazirkirina Amerîka veguhestina bargehên siyasî kêmkirin zêdekirin lê di eynî wext de jî bi keme bi hejmarek mezin û kemekî mezin jî silah derbasî wir dibe. Ne ji bo siyaset ne nêzîk in lê siyaset ne dûr ji bo yekê hene nerîna me. Ji bo ev guhertinê tên bi giştî tên mentiqê. Baş e. Mesela nêzîkatiya Amerîka digel hikûmeta nûkeya Sûriya seredana çaverêkiriya Ehmed Şerع bo Amerîka bi giştî nêzîkbûna di navbera Washington û Şamê wekî darbeyekê bi Kurdan li Sûriya Rojavayê Kurdistanê dihête nerxandin. Hîn çawa dibînin? Na nexêr yani taybetmendiya Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê di van danûstendina de heye tekezbûna Amerîka jî li ser li ser Ehmed Şerع û li ser ev Sultan Şamê heye li ser wê yekê heye şert û merc jî li hatina vê sultê hatina Ehmed Şerع bi şert û merc nehatiye. Yek ji wan şert û merca jî taybetmendiya Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê, Hêzê Sûriya Demokrat, mafê gelê Kurd heta jî di wê yekê de heye yani ew tesîra zêde nabe. Lê wek min dîsa amaje pê kir ana stratejîk dûr heye yani ana ji bo mentiqê û guhertinê mentiqê de ne dûr e. Yani gelek tişt çê dibin ne dûr e yani meselê İran jî tê hebin wek siyaseta wanî dûr de ya hevbeş. Baş e. Hêja Rizgar em dixwazim zanyariyan ji hewa bistînim. Mesela qirara heftiya bihêtin ew şanda hevbeşa Kurdî biçîte Şamê bo guftûgûyan li ser mafên Kurdan di qonaxên dahatî de bi taybetî di destûrê wî welatî de hewa çi zanyarî hene? Ku şandekê hevbeşe nûnerekê ENKS yek jî PYD yek jî serbexwe ye. Yani ana şand. Şand ji heft kes neh kesa wê çê bibe. Ew şand zaten li ser hatî sekinandin piştî konferansa meha çû konferansa meha çara dê çê bû ya helwesta yek helwesta Kurdî. Şand ez bawer im yanî şand amade bûye. Şand amadeyî çûnê re. Êdî qediyayê şand hatiye destnîşankirin. Ew şand bi taybet wê ji bo pirsa Kurd, ji bo mafê gelê Kurd di destûra Sûriyê de û pêşeroja Sûriyê de bê zelalkirin. Yanî ez ez nikarim ti tiştê dibêjim ji ber. Tamam tu nikarî zêde tiştî bêjî lê tu dikarî vê bêjî mesela otonomiyê çawa mesela Şam red diket, Kurd cextê lê diket, helwîstê Yekêtiya Ewropa û Amerîka di vê mijarê de dê çi bît? Yanî Yekîtiya Ewropa bi zexta Emrîkî yanî hûn jî dizanin her kes jî dizane yekhelwesta Kurdî bi alîkariya diplomasî û zexta Amerîkî û Fransî çêbûye. Bêguman ji ber Emrîkî û Fransî alîkar bûn Yekîtiya çi Yekîtiya Ewropa bi giştî bijî û çi Amerîka dema ew zext kirin li Kurda yekhelwestî çêbibe bêguman di eynî wext jî wê zextek li ser Şamê jî heye li ser vê sultahan jî heye hek meselê nenavendiyê qebûl bikin meselê mafê gelê Kurd misoger bikin di destûr de wek herêm jî taybetmendiyê wê di destûr de bên destnîşankirin di wê xeleka Hevpeymana di navbera General Berêz Mazlûm Emdê Ebdê û Şer'ê de çêbûye. Yanî giş bi hev re dimeşe ez yanî bêguman wê mafê gelê Kurd di wê yekê de nerîna min de li gor dimeşe wê bimeşe jî û nêzîk jî wê misoger bibe di destûrê Sûriyê de yan jî herêm taybetmendiya wê wê ew bi şeklekî Bi şeklekî em dixwazin wê di cografiya Sûrî de wek herêm wê pêk bê. Baş e, ev e mijareke kûr û dirêj e. Mumkin e axiftin li ser wê demekê zêdetir bixwaze. Lê hêjaya rizgar mesela berdewamiya navendiyê weke pêşhatekê neçaverêkirî yan jî şerekê navxweyî li Sûriyeyê dihête nirxandin ji aliyê Rêveberiya Xweser. Hewa dît du hefte berê bû kava rêveberên Rêveberiya Xweser ev gotine kir bi zelalî gotin berdewamiya Şamê li ser navendiyê şerekê navxwe mumkin e li Sûriyeyê çêke. Aya ev şerê navxwe yê çaverêkiriyê her kes jê behs dike dê di navbera grûpên çekdar û Rêveberiya Xweser Hesedê de bîtin yan jî dê di navbera hikûmetê û Hesedê de bîtin. Ji ber gelek pirs derheqê vê mijarê hene. Belê yanî grûpên çekdar grûpên çekdar em êdî hew kar li ser biaxivin ê ji ber grûpê çekdar hemî tevlî Sulta Şamê bûne tevlî artêşa Şamê bûne a girêdayî vê sultê. Yanî dema em vê yekê dibêjin wî çaxî bi bersîvdarê vê yekê wê Sulta Şamê be. Îro Fesail ew grûp giş ew muhla du cara berê hinek tevlî bûn ew grûpên çekdarî bi girêdayî artêşa bi navê Ceyş el Wetenî artêşa nêtewî xwe dê giravî tevlî wê artêşa ana Şamê tevlî wê bûn. Lê berî çend demek nêzîk jî deh ro muhledan hin di tevlî bûn. Yanî em êdî em ser grûpên çekdarî cuda cuda em hew karin biaxivin bersîvdar ê mesûl li ser berpirsyar li vê yekê wê Sulta Şamê be. Yan wê çareser bibe wek Em dixwazin ji ber em qewetek munezem in, em rêveberîk heye, pirsa gelê Kurd heye, yek helwestiya gelê Kurd îro çêbûye wê bi yek axaftin danûs te Baş e hêjayê Rizgar, mesela ev yek helwestiya Kurdan dikare çarenivîsa YPG jî li Rojavayê Kurdistanê Sûriyeyê yek al û çareser bike weke çavê Tirkiya lê ye? Pirsa te ez tê negihiştim. Yek helwêstiya Kurdan baş e, dirustkirina yek şandê bû Şamê dikare pirsa YPG'ê jî çareser bike? Pirsa YPG'ê bi kêr e? Pirsa îro artê îro Qesebê heye. Hêzên Sûriya Demokrat heye. YPG di nava hêza Sûriya Demokrat de ye. YPG wek Yekiniyên Parastina Gel. Dema ava bû ji bo parastina mafê gelê Kurd ava bû, gelê navçeyê ava bû. Îro em gihan wê qonaxê. Ew pirs pirsa pirsa hundirîn e, ne pirsa Tirkiyê ye û ne girêdayê ti siyasetê ê li ji dervî sînorê û cografiya Sûriyê ye. Baş, gelek spasiya te dikem hêja Rizgar Qasim, nûnerê Encûmena Sûriya Demokrat Mesedê ji Elmanyayê.